Xalid Ebdo 175. Bawernama bekelorya destpêka pêkanîna hêviya ye. Çarê heyva hefta 2015 roja derketina encamê wa ye. Qutabî berê xwe didin navendên înternetê ji bo çarenûsê xwendina xwe binasin, hêviya berdewamkirina xwendinê digel serkeftiyan nemaye, tenê xwegirtina bawernamiyê û girêdana buxçika rêwengî ye. Me gelek hate em necihîn wek hemî tulaba û xwe piştî ev necaha ji xwe nisba necahê dîsa bilind e bes elematê me her jê dişkînin elematê me yanî lêstûk di dehevî 61 bî nûme vekirî nisbat sihî hesekî de yanî 61 e. Ma manatiqî dî hemî nisbat necahê gelek tê de bilind e heştî û heştî. Qur'an piştî me derxistî em jî weke hemî tulab niha kesek nabînî birdehî derkevin ji ve. Yani xwedna dikin hema bekeriya de şahada xwe xin berîka xwe de derkevin dewleta. Xwendevanê binkeftî dibêjin rastkirina pelikê ezmûnan nerast e. Kesê li ser rejêmê ve bersivê pirsa ji wa re dihatin holên ezmûnan. Bi rastî gelek zilma hate kirin û gelek tedarî me kirin. Ew jî tesîh ne gelekî taze bî li Wezareta Terbiyê. Gelek zilmî me hate kirin. Ne yek tenê necihî hemî seqitîn cem e. Necaf destê xwe ve neanîn yê bi rastî bê hevalê nîzam bî esîlê mehlû ji we re dihatin û ji me re nedihatin. Çika ew ereb bîn ew necihîn lê bes em kurd rastî tewdî ji me re nehate kirin û gelek zilmî li me kirin. Û em vê jî û em nikarin tiştek wiha jî bikin. Çiko tiştek ji destê me ve nayê em herin tiştek wiha bikin. Navendên înternetê dibêjin rêjeya serkeftinê mezin e lê pileyên xwendevana kêm in. Bi rastiyê me ku wek mehelê înternetê Şamlê di gor netaicê îmtîhanayê hatîn cem me û yê me ji alemê re geleka derxistî. Rastî dibînim nesba necahê gelekî ye, gelekî nesba necahê he. Bes tiştek vir de he êno elematê wa gelekî hindik in. Xasan yê mentiqa me de yanî îro vebekî me şuxlê hezara derxistin ê dêlikê. Na bîşta elmî an edebî teqrîben hemî weke hev bîn. Xwedê nisba necahê de dikarê bêjê serê sedê dikarê bêjê ser heftî pêncê re hebî. Welat bi xwendinê ava dibin, lê gendeliya derbasî perwerdeya Sûrî bûyî mezin e û ti biha ji bawernamê re nemaye û dengê çekê bilind bûye û dewêta pênosê çikiha ye. Dibistan yan bûne navendên penaberan yan cihê leşkeriyê ne. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.